Herin Mêrdînê temaşevan Guhdarên hêja li wê derê hevalên me Mihemed Xalis heye. Mekteb hatin betlanekirin û di betlanekirina mekteban jî ew ê heta demekê ew ê li pêşberî me be û her wiha perwerdehiya wan ew ê çawa be. Belê wezaretê daxuyand ew ê dersên telafî jî bêne kirin û ji xeynî wê ji xeynî van dersan dîsa wê xebat hê jî hebin ew ê ders li ser înternetê bêne dayîn. Van tevekan em ê ji hevalê xwe Mihemed Xalis Seyîş hîn bin. Mihemed Xalis dem baş te re. Gelo mekteb betilnekirina wê û dû re jî xwendekarê wê têkevine rewşeke çawa keremke û guhê me li te? Belê birêz Hesen Ortaç serî sibeha bi xêr bê. Bi rastî ku em bêjin li cîhanê rojev guherî. Yanî ne weberhêna ne, ne aboriyê ne tiştekî diya. Nihakê bi tenê mijar bûye nexweşa koronayê, şewba koronayê. Bi rastî gelek dewletên biyanî ji wina ku tevdîran bistênin dereng man û nihakê nikarin pêşiyê li vê nexweşiyê bigirin. Lê belê li welatê me ji ber ku hem dewleta me hem wezareta tenduristiyê tedbîrên xwe zû standin nihakê elhemdullah ev nexweşî nehatiye nav welatê me. Nihakê kesek nexweş e înşallah em hêvî dikin ku ew kes jî rehet bibe. Duho li Bêştepeyê bi serokatiya Serokkomar Birêz Recep Tayyîp Erdogan ve bi wezîran re û bi pisporan re civîneke zehf girîng hate lidarxistin. Di vê civîn ev civîn pênc saet meşî. Bi rastî di vê civînê de jî weke bi biryarên ku hatine dayîn li herêmê jî rû dan. Yek ji wa weke bi biryare jî ku dibistan wê êne betlanekirin. Weke bi berdevkê Serokkomariyê Birêz Îbrahîm Kalin ev daxuyanî da çapameniyê duho got ku navbera weke bi 16 û 23 Adarê wê betla wê dibistan êra betla betlanekirin piştî wê nekê jî piştî 23 û neqeba sihî de jî wê dîsa dibistan wê ne betlanekirin ji ber ku nexweşî li nav dibistana jî bela nebê neçê nav malbatan. Bi rastî ev weke ku bi piştre jî wezîrên perwerdeyê Birêz Ziya Selçuk jî piştre derkete ber kamerayan wî jî daxuyanî da got ku girîngiya herî mezin ku weke bê xwendekar ji perwerda xwe ji dûr nebin li ser malpera weke bê EBA yanî Eğitim Bilişim Ağı li ser wênakê jî û li ser qenalan TRT jî wê dîsa xwendekar êne perwerdekirin ji bona ku ji perwerda xwe dûr nebin. Me got bi rastî ev nakê zehf weke bê geşedaneke zehf girîng bû nehakê bi rastî li dibistanê xwendekar hene. Em niha gel dibistana Ezîz Önenê ne li navçeya Midyadê. Xwendekar niha gel di pola xwe de dersên xwe dibînin lê piştî şazdehê Adarê wê kevine betlanê de. Ew betlanan navbera heyama duyemîn ya ku wî li şeşê û dihê Nîsanê de wî ê dayîn hate pêş. Yanî niha kê ne ku navberek tê dayîn weke wa dewletên biyanî zat ji xwe navberek hebû lê bê ew navber hate pêş. Bi rastî nihakê piştî ku ev daxuyanî hate dayîn em derketina weke bê taxa em bi xwendekaran re jî ştexilîn bi malbatan re jî em ştexilîn. Bi rastî ew jî gelekî kêfxweş bû ji bona vê biryara ku serokkomar û wezîran pev re dayî ji ber ku bi rastî tirsik hebû, xofik hebû digot gelo ev nexweşî ma wê ê li nav dibistane zarokên me yê nexweş kevin. Em bawer dikin ku nayê lê belê ew tirs jî vaya înşallah ji xwe lê re hebû. Tiştekî herî girîng e piştî ku xwendekar îro weke bê qedandin perwerda xwe li dibistanê, Ku çûne malê vê cihê tiştekî dî wê yê meşandin, weke vê ji teref şaredariyan ve jî wê mekteb hemû wê ê neşiştin, piştî ku hat neşiştin wê weke vê dezenfekte ê kirin. Çima wê nekirin? Ji bona ku ev nexweşî yanî îhtîmal hebe ku weke bi mîqrob bela jî bûbe wê wê nakê kujin. Bi rastî me got perwerde wê çawa ê meşandin? Bi rastî duho wezîrên perwerdeyê birêz Ziya Selçuk got ku wê zarok li malê tehtîlê kin yanî wê istirhetê kin. Lê belê beriya vê nekê digo bere xwendekar herna cihên dîrokî, çalakiyên weke bê hunerî li nav wa bikirin. Lê em dixwazin ku em jî binê vê nekê xîz bikin. Xwendekar ne ku wê kewne nav civakê de wê li malê îstirhetê kin ji bona ku tevdîr û hê bêtir werin rastandin. Ev nexweşî îhtîmal hebe ku bela bê jî ji bona ku bela nebê. Ya duwe jî Heftiya duyemîn wê çi bê? Heftiya duyemîn jî wê xwendekar li ser malperê wê weke bê perwerda xwe domênin, weke bê mamoste wê rê şanî wan neke din û ji perwerda xwe jî dûr namênin. Em dixwazin ku em dubare bikin şazdehên Adarê wê betlana dest pê ke heta 23 nekê, 23 wê nekê jî heta sihên Adarê wê xwendekar vêje dîsa dest dersê xwe kin, lê belê wê li malê bin nayne dibistanê xwe. Em dibê înşallah ev nexweşî newê nav welatê me. Û xwendekarê me û weke wê welatiyên me ji vê nexweşiyê dûr bin û em dixwazin em hêvî dikin ku ev nexweşî li dinyayê jî bi kêlîkê berê kêlîkê derman jê re were dîtin û dîsa weke berê aramî li dinyayê bibe û dîsa em vê daxwazê em gotinê dine navendê Birêz Hesen Nurtaç. Mehmet Xalis gelekî spas ji te re bo van agahiyên ku te ji me re got û li herêmê jî niha rewş aram e, ti pirsgirêk tune elhemdulillah û ji xeynî wê jî dîsa tevdîrên ku têne girtin û ji bo ku ne nexweşîn çêbe ne belav be ev jî tê gotin û tê xeberdan gelekî muhîm e temaşevan.